یا یکم آمده ایزنا لگرینه ورگرتیه. پولیسین کو آویتن سر آواهین حرکت آزادی پاک و پسکه او بلگه ایزنه نشانی ریوبرین هر سه پارتی و حرکتان دانه و دست بلگرینا ناو آواهین هر سه پارتی و حرکتان کرنه و گوتنه جبر کو و آلایا کردستان لسر تابلاین تشکیلات خو هلدایه سردوزگر جمهوریت یه آمده ایزنا لگرین ناو آوایی دایمه ام جبوه سدمه هاتنه. ددما لگرین دا پارێزەرên partiyan me jî li avahiyên me amade bûn. Her çiqas sedema van lêgerînan wek Alaya Kurdistanê hatime nîşandan jî polîsan li ser emrê serdozgerî dest danîne ser hemû kompîtür, dokümanên fermî, dosya, pirtûk, kovar, afîş û alayên Kurdistanê û birine Emniyeta Diyarbekirê. Polisên Emniyeta Amedê cîgirê serokê giştiyê Pakê Nurullah Timur, sekreterê giştiyê Hareketa Azadî Metin Pîranî jî ji bo îfadeyê bi xwe re birin Emniyeta Diyarbekirê. Piştî ku îfadeya wî li emniyetê hate girtin, Nurullah Timur di aynî şevê de hate berdan. Lê hê em wisa zanin ku Metin Pîranî hê li wî re û ku berdana ew vêgavê ew jî li Rûme cî bigirta. Helbete ku êrîş û qedexeyên li ser Alaya Kurdistanê ne cara yekeme ku pêk tên. Li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye gelek caran Alaya Kurdistanê rûbirûyî êrîş û qedexeyan bûne. Roja hevdeyê çileya pêşîn ji ber ku Alaya Kurdistanê hildane berpirsên CNK Jiyan Timurtaş û Şerzan Kılıç Arslan jî li Amedê hatine desteserkirin û hîna jî nehatine berdan. Em vê biryara serdozgeriya Cumhuriyetê ya Amedê û helwesta polîsên Emniyeta Amedê ya li ser Hareketa Azadî Pak û PSK'yê jî êrişên berê jî wek êrişên li hemberî nirxa neteweyî niştimaniya gelê Kurdistanê êrişeke li hember azadiya xwe îfadekirinê û azadiya xebata rêxistinî dibînin. Em van êrîşan, van biryaran şermezar dikin. Alaya Kurdistanê nirxeke herî mezin a neteweyî niştimanî ya hemû Kurd û Kurdistaniyan e. Tuk kes nikare vê nirxê neteweyî qedexe bike. Em tuk qedexeyên li ser Alaya Kurdistanê qebûl nakin. Em ê li hemberî tu êrîşan serê xwe netewînin. Em qedexe bêrêzî û êrişên dewleta Tirkiyeyê û yên nîjatperestan yên li ser Alaya Kurdistanê şermezar dikin. Alaya Kurdistanê her wiha alaya fermiya herêma Federeya Başûrê Kurdistanê ye jî. Alaya Kurdistanê li gorî qanûna bingehîn a Federeya Iraqê alayeke fermiye ku hemû dewletên cîhanê jî qebûl kirine. Gelek caran Serokkomar û wezîrên dewleta Tirkiyê li gel Alaya Tirkiyeyê bi Alaya Kurdistanê jî hevdîtinên fermî li gel rayedarên Herêma Kurdistanê kirine. Polîsên Amedê gotin em ji bo Alaya Kurdistanê hatine li nava avahiyên teşkîlatên her sê partî û hereketan bigerin. Lê di encamê da li gel Alayên Kurdistanê dest danîne ser hemû kompîtür, dokümentên fermî, kovar û afîşen û eşyayên din yên li her sê avahiyan ev jî binpêkirina mafê azadiya ramanî û azadiya xebata rêxistinî ye. Belê, Alaya Kurdistanê nirxa me ye ya netewî ye û em ê her û her hildin. Em ê serê xwe li hemberî tu êrîşan û tu car netewînin. Hareketa Azadî, Partiya Azadiya Kurdistanê, Partiya Sosyalîsta Kurdistanê. Spas dikim.